Guhertin û pêşketin bi hizirên te ve girêdayî ye. Loma hizirên xwe biguherîne jiyana te wê were guhertin. Û eger tu hizirên şaş neguherînê, 100 salî din em rast hev werin, em ê balê xwe bidin hev, em hîn li ciyê xwe de mane û hîn em der dûra xwe digerin û diftilin. Loma ji hizirên şaş rizgar bibin, da ku em werin guhertin. Û eger em ji hizirên şaş rizgar nebin, em ê bibin koledariyê wan hiziran. Koledariya herî mezin ew hizirên me ne. Bi hezar salan heta rojê îro neyarên me Kurdan em bi hizirên xwe, bi fikrî xwe, bi gotinên xwe em kirine bin dest. Em bîne koledariyê wana bi riya gotinên wana. Em bîne koledariyê wana bi riya fikrî wana. Wan bi fikrî xwe, bi gotinê xwe em kirine koledariyê xwe. Lewra hizirên xwe ya şaş biguherînin, jiyana me wê were guhertin. Ji ber vê yekê divê ku em wê hizirinê şaş yê ku di me de çandine, wê hizirinê ku kesêtiya me şikandine û nehiştine ku em xwedayî kesêtiyek azad bin, tê xwestin em ji wê hizirinê şaş rizgar bibin. De ku em xwedanê kesêtiyek azad bin, xwedayê kesêtiyek serbixwe bin. Ew kesêtiya jî bi riya hizirên azad çê dibe, ava dibe. Yani divê ku hizirî te were azadkirin. Divê ku nirînê te were azadkirin. Heta ku hizirên te neyê azadkirin, tê her dem koledariyê hizirên wan û fikrî wan bê. Îcar koledariya herî mezin ew hizirên me ne û wan jî bi hizirên xwe, bi gotinê xwe em kirine bin dest. Loma ji hizirên xwe yî şaş biguherînin, jiyana me wê were guhertin. Ji niha pê de bikulin, binirin, sekin, çi gotinên şaş di me de çandine û bîne kelem, jê rizgar bibin. De ku em riya xwe bibînin. Loma hizirên xwe ya şaş biguherînin, jiyana me wê were guhertin. Guhertin û pêşketin bi hizirên me ve girêdayê. Loma hizirên xwe biguherîne, jiyana me wê were guhertin. Û ez birayê we Azad Kose.